پارلمان یەکێتی ئەوروپا شەڤە دەرباسبووی لە فرانسا لە باژارێ ستراسبورگ جڤیە بێگومانیەک ji mijarên herî giringên gotûbêjan tehdîd û gefên Tirkiye bû li ser roj avayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Endamekî Parlemana Yekîtiya Ewropa dibêje êrişên Tirkiye li ser navçeyên Kurdan çi li Sûriye be çi jî li Iraqê be nayê qebûl kirin û divê Ewropa siyaseta xwe li hemberî Tirkiye biguhêre û tund bike. Parlamenterekî din dibêje wî û 49 parlamenteran ji fraksiyonên cudayên parlemanê nameyek dane berpirsê siyaseta dervaya Yekîtiya Ewropa ji bû ku zexta aborî, zexta siyasî ya dîplomasî li ser Tirkiye çê bike ji bû ku Tirkiye êrişên xwe rawestîne. Şamderê Rûdawê Zinnar Şîno li Strasburgê gav bi gav civînên Parlemana Ewropa şopand. Parlemana Avrupa'ya nûneratiya nêzîkî 9 milyar mirovan dike. Thank you, President, honorable members. Komîsara Yekîtiya Ewropa digel parlamentaran gotûbêjî li ser hêrişên Tirkiye bû ser Rojava û Herêma Kurdistanê dike. Não, o combate ao terrorismo não pode. Parlamentarên ji fraksiyonên cuda bi ku dengî li dijî tevahiya hêrişên Tirkî yên asmanî û zemînî ne li ser deverên Kurdistanî yên di nav Sinûrê Sûriya û Iraqê de. Les États-Unis ont fini par abandonner les Kurdes. Ev parlamentare rexneyê li Yekîtiya Ewropa digirît û jê dixwazitin destberdarê siyaseta gotinan tinê bibe û pêwîst e bi kiryar helwestên xwe derbibirit. We must to stop to have like only policy the words. Okay, we will vote a resolution. Divê em siyasetên xwe biguherin ku tenê gotinin baş e divê em dengê xwe li ser biryarekê bidin. Lê tu bawer dikî ku ev yek siyaseta Erdogan diguhere? Tu bawerî Erdogan dê bike kenî dema ku vê biryarê bibîne? Bo mînak alîkariya me ya darayî ya baş bo Tirkiye heye bo alîkarîkirina awareyan. Dibe ku baştir be ev mijar were gotûbêjkirin. Rêkeftineke li ser parastina awareyan. Lê bêguman divê rêz ji sinûrên welatên din jî were girtin. Her wiha êrişên Tirkiye bo serwan navçeyan bi rastî nayê qebûl kirin. Lê mixabin ez ne gelek geş bînim. In this moment is not acceptable. But unfortunately, I'm not really optimistic. Dann denke ich aber an die Kinder in Syrien und in Rojava. Özlem bi kûka xwe ji Bakurê Kurdistanê û di rêya Partiya Çep ya Almanya da bûye parlamentara Ewropî. Ew jî dibêje Yekîtiya Ewropa li hemberî Tirkiye bêdeng e. Zunächst einmal muss man sagen, dass die EU پێویستە مرۆڤ di destpêkê de bêje ku Yekîtiya Ewropa li hemberî êrişên esmaniyê Tirkiye bêdeng e û divê ev yek bê rexnekirin. Ez bi tundî rexne dikim û pêwîst e ev bêdengî bêşkandin. Ne cihê qebûlkirinê ye ku Brez Borel weke berpirsê diplomasiyetê beşdarî vê gotûbêjê nebûye. Ev di destpêkê û ya herî giring bû. Grazie, caro Presidente, cara Commissaria. û ev parlamentarê ji İtalya bi nivîsîn nameyek daye Josep Borrellê berpirsê siyaseta derve ya Ewropa û di evê kombûnê de berhev nebûy ji bo guşarê li ser Tirkiye durist bike û rêgiriyê li aloziyên zêdetir bike. Wrote a letter with the 49 other colleagues. من و 49 اندامên dinyên parlemanî nameyek nivîsand ku ji hemû grûpên cuda pêkhatibûn. Weke mînak bû nûnertiya bilind a parlemanî heta ku bi zûttirîn dem hemû givaşên aborî û diplomasî û siyasî bixin ser Enqerê heta ku wan hêrişan rawestîne. Ji bo helwestên berfirehtir yên parlamentarên Ewropî daxwaza biryareke hemberî Tirkiye dikin. Lê divê demê de tinê gotûbêj hate kirin û hîç proje biryar di ecendaya parlemanî de nînin. Peywendiyên dûr û dirêj û yên dîrokên di navbera Ewropa li gel Tirkiye heyî sedema wê çendeye ku bi berdewamî dema ku Ewropî gilî û rexna jî li Tirkiye di helwêstekî wê yan kirdareka wê de dikin bi berdewam gotinên wan ta wê endazeyê nerm û niyanin ku di çarçoveyê bangewazî û daxwaziya dane. Ji bo pirsa Kurdî jî bi heman awayî welatên Ewropî li hemberî Tirkiye tevgeriya ye. Zinaşîno Rûdaw Strasburg.